Şandeke Komîteya Danûstandinên Niştimanî ya Sûrî li gel Cîgirê Wezîrê Derve yê Rûsya Mîxaîl Bogdanov civiya. Ew serdan li ser daxwaza Wezareta Derve ya Rûsya bûye û di civîna li gel Bogdanov de danûstandina Sûrî-Sûrî dîtina çareseriyeke siyasî ji rewşa Sûriyê re hatiye gotûbêjkirin. Kongreya Danûstandina Niştimanî ya Sûrî sala 2018 li bajarê Sûçî yê Rûsya hatibû saz kirin. Wê demê opozisyona Sûriyê gotibû ku ew kongre ji bo kesayetiyên nêzikî hikûmeta Sûriyê hatiye avakirin. Diçim Mosko, Perwîn Îbrahîm endamê şanda Komîteya Danûstandinên Niştimanî ya Sûrî mîvana min e. Perwîn Xan bi xêr hatî. Wel gel Bogdanov bêhtir behsa çi kir û bersiva wan ji bo we çi bû? Şev baş deng gelkî kêm e bes ez ê îro em civîna me hebû bi Bogdanov re em şandek ji paytextê paytexta Sûrî em ji Şamê hatibûn hinek partiyê hundir bûn û hinek parlamenter me re bûn. Namak me hebû em bigihînin ser lijna destûrî gisekinî maye û hela siyasî a Sûrî tiştik xuyanî tune ye. Gelek wek dibê name hebûn. Em ser melefê wek dibê ê Şemal Şerq Sûriya, melefê ê Idlibê iştexilîn. Em Gelkî ser mesela lijna destûrî em man ji ber bêdirsin îro jî em pê zanin gel Sûrî bû û me dixwest em wek dibêjin em bê kanî Rûsya yanî heq datîne ser kê di mesela ev yanî hela siyasî a Sûrî mayî wilo yanî. Yani danûstandin baş bû ew jî zerfik wa heye em xwe zanin ser mesela Ukrayna û mesela Rûsya wa jî yani wek dibêje ji me ser vî melefî iştexilîn me terkîz kir ser mesela yani danûstandina di nava hikûmeta Sûrî de û Qesedê de yani me got vê ev helekî ji vî mewdûê re bê danîn ji ber ev wek dê melefik yani gelkî muhim e ji xeyrî ji bo mesela heqê Kurda ew yani wek bêje Sûrî gişî jî baş e ji bo ev tişt bigihên wek dibê helkê ew nerînkê wê yani wed'ê iqtisadî jî piştî gelkî baş bibe ji yani Sûrî re. Baş e hûn hûn çend endam di nava yan çend endamên rêxistinên siyasî di nava wê komîteyê de ne Kurd Kurd dibêjim yanî aliyên Kurdî ne siyasî ji xwe tu Kurdî. Aliyên siyasî yên Kurdî di nava we de hene yan na yan jî tenê aliyên Erebî ne? Na yani partiyê hundir hebûn ew kesin Ereb in û parlamenter jî hebûn ke Kurd ez tenê di nav wa de me bes di vê wek dibêje diyalogê bi xwe de baş Kurd hene bes ez hatim yani ke Kurd bes vê civînê bes Kurd hene yani. Rûs Rûs tiştekî konkret Perwîn Xan yani tiştekî diyar wadih ji bo Kurdên Sûriyê dixwazin yan na? Rûs bi xwe dibêjin û îro dîsa ekidandin ino em bi yani dixwazin ey meşrûek hebe yani wedî jî axir tesrîh gava Lavrov da ino yani ino hukmek zatî hebe îdarak zatî hebe wek nimûzecê Erbîlê û yani Kurdistana Iraqê îro dîsa jî Bogdanov got ku em yani ey wek dibêje meşrûekî bi îdarak bi ey tişt bi di dimnê destûra Sûrî de bi û û yani Kurd kesin yani gelkî wek dibê şe'bek musalim in elaqatê me ke Rûs bi war wek dibê elaqatin tarîxî ne û yani got vê heta ji ev partiyê bi me re jî Got divê hûn alîkariyê bikin bi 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 Kurda re gi hûn helkê bibînin ji vî mewdûê re ji ber ev melef gelkî baş e wê Sûrî pêş keve gi wek vê helik jêr bibe. Rûsya ji bo ez vê baş fêm bikim yanî Rûsya li gelin ku Sûriyê bibe welatekî federal weke meselen vê derê Iraqê başûrê Kurdistanê hebe weke li vir xwedî. Kurd çawa xwedî maf bin, li Sûriyê jî bi heman awayî Kurd xwedî maf bin? Rûsya xwe dibêje û ev tesrîhatê wa wek dibêje û îro dîsî jî gotin dibêjin nemûzecik wilo musalim bi hemû kes teayîş silmî hebe çimana yani ew dibêjin û dibê yani ziyaratê me ji hikûmeta Sûrî jî û berî wê jî me meşrûek destûra Sûrî çêkir em bi çi nerînê re bin bitefiqin bes êwa meşrûekî wilo re ne yani ino Tesrîhatê wana واضح انه yani wek wek nimûzecê gir Rûsya انه çilo federaliyat hene û tiştê wilo hene انه em ne didin bes dibê bera bi ittifaqek bi û îro gelkî jî gotin انه wecihandin ji va partiyê bi min re انه alîkariyê bi hev re bikin hûn bigên nerînkê yani ew helkê. Gelek spas Perwîn Îbrahîm endama şanda ji bo Mosko ji Mosko mîvana me bû.